Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi wahdehu ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dehu. Xwişk û birayê ezîz, Misilmanê hêja xweştivî, muştaq û aşiqên taetê Rebbil Alemînî Remezana pîroz. Her cihekî lê bin rêz û silavê me qebîl bikin. Tehîye û selama Îslamê ehlê behiştê. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Me fir zanî em çendekê ser Remezanê baxivîn û çend derseka dest pê bikî, şiwana ed-dersul ewwel fî îstîqbalî şehrîl kerîm. Yanî çewaniya me em di çawa xwe berhev kîn û berheviya me bo heyva Remezanê. Bitin gelek cara berî Remezan bêt em xwe berhev dikîn û hindek cara jî li ber me berzit bitin û me divêtin êk nîşa me biditin destê me bigiritin berev xêrê ve bînitin bes çawa û li kî ve me ji ferz zanî em ê digel xwişk û birayê xwe rî nexarê pêxemet mifa gihandina mejik û yewejik. Hevalê di xweştivî ev heyva ne heyvaka geleka mezin e lik Xwedê Teala. Fere ser mirovê bisurman, cihêlê bisurman, gencê bisurman, xwişka me, birayê me, deyvavêt me, xwe berhev kin berheviyeka timam, xwe nêzîkî wan tişta bikin, ew tiştêt mirovî nêzîkî Xwedê Teala dikitin. Wey bo wê serfiraziyê û xweşiyê ewa Xwedê ji mirovî razî dibit Celle we Ala. Ey ebdê bisurman! Pêş keve û teqedumê bike bo her xêrekê û başiyê di vê heyva pîroz de. Çikî Remezan heyva berxwedanê ye. Heyva musabeqê û berîkanê ye. Heyveke musar'ê bike kirina xêrê û taetê Xwedê Teala de. Da xêreka mezin desteve bêtin. Da bêşwa mirova evêt ewilî medaliya ji zêrî ji meztir û qedirtir roja qiyametê pêşkêşî te bête kirinê. Guhdariya Pêxemberê me bike sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme dema dibêjitin, Îza kane ewwelu leyletin min şehri Ramadan suffideti'ş-şeyatîn ve maradetu'l-cinnî. Yanî wekî yekemîn şeva Remezana pîroz dest pê dikite, Rebbil Alemîn kerema digel ummetê û alemê kirî hindek tişta dikewinî de rîd den û rîd ditin şiwana gotî Şeytan têne zincîrkirinê û şeytana jî ku meztir şeytanê merede ne, navbeyna şeytanê mezin û şeytanê dîtir meredetul cin dibêjinê. Ew têne zincîrkirinê û hebiskirinê. Ve ğulliqet ebwabun nar felem yufteh minha babun. Dergehê cehennemê heft dergeh in, her heft têne dayxistinê. Êk ji wan dergehayê vekirinî ne hemî dayxistî ne. Ve futtihet ebwabul cenneti felem yuğlaq minha babun. Heşt dergehê behiştê her heşt li taq in, di vekirî ne. Dergehek ji wan namînitin îlle hemî di vekirî ne. Ve yunadî munadîn ya baxiyel xeyrî eqbil. Gazîkerek dê gazî kitin melaîketek Ey ewê te xêr û başî divêtin, te divêt Xwedê heşte bikitin, dergehê di xêrê li te vebitin, tu bi çi ev de heştê, Xwedê heşte bike Celle we Ela dê kerem ke. Mewsim û roj û saet û gav û şev hemî taetê Rebbil Alemîn ye. Û her xêreka hebitin ji xwe neke û dest bavêjî. Ev rîwayet henî Îmamê Tirmizî û Îbnû Mace rîwayet kiriye. Di rîwayeteke dî de hatiye, Ve yunadî munadîn kulle leyletin ya talibel xeyrî helumme ve ya talibel şerrî emsik. Di rîwayeteke dî ya Îmamê Nesaî û xeyrî wê hatiye, Berdewam û kullî şevekê gazîkerê di gazî kitin ey ewê tu xêrê lê digerî, te divê tu xêrê bikî dê pêş keve. Ey ewê tu xirabiyê dikî, berdewam bî ser ê ku dua xwe berê, her çiye nadiya û ge'dê tiha şe'req vexarinê, çiye qumarê û dumbelê û cîhazî, çiye kafiya û nadiya û hêrveyê ve, wextê xwe ev telefonê û televîzyonê û helqa û lexwê û lehwê ve borînî, Emsik enî şerr, bes e, ma heta kengî dê xirabiyê kî? Nê şeytan jî hatine girêdanê, nê dergehê cehennemê hatine dayxistinê, nê biheştê xwe xemland bo te. Lê kerem ke. Ey busurmanê xoştivî. Geleka baş e mirovê busurman bi hîmmet, bi ezîmet, bi germ û gorî berpêkê di xwe girê ditin. Zeng û baskêt xwe hilditin, xwe qayîm kitin bo taetê Rebbil Alemînî. Dest pê bike. Her karekê xêrê hebitin bike. Gotina Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, selawata bidîye ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme, xwendina Quranê, zikr û tesbîhata, sedeqa, zikatê, fitre, her tiştekê xêrê hebitin seredana, sêlê rehmê, terawîha, nivêjê cimaetê, nivêjê sunnet, kirina duayê. Kulî xêrekî tu bikî destê te ji te re û texsîriyê tê de neke. Başî nîşayekî bidî hevalekî te bê roje, roje nagirit, Quranê naxwînitin besê bi nivistinê ve destî wî bigire bêjî were. Dê kî ve çî? Ma yekî ji Xwedê direve Celle we Ala. Ê keye xwe bê minet kir ji Xwedê dê were. Gel xwe bîne. Mizgeftê. Û digel hindê jî yanî tu bibe daîyê xêrê, banghildêrê xêrê, bangxwazê başiyê, Quranê nîşa xwe jî bide û nîşa xeyrê xwe bide. Her nik seydayekê bixwîne û tu jî nîşa êkî bide da bîye şiwa mirova, ewa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Xeyrukum ve xeyrun nasi enfe'uhum linnas, Baştirînê mirova ew e yê başiyê digehînte xelkî, baştirînê mirova ew e Yê xêrê û başiyê digehînte xelkî. Îmamê Taberanî hedîse rîwayet kiriye di kîtaba xwe Ewsat de. Ey bisurmanê xweştivî! Tu hê di heyveka geleka bi qedr û qîmet de. Ku Remezana pîroz e. Careka dil nefsa xwe bi zivre ve, berî mirim ser te de bêtin û muhasibeyê digel xwe bike û bêje xwe. Wekî Îmamê Umer radiyallahu anhu gotiye me, Hasibu enfusekum qeble en tuhasebu. Hîsabê digel nefsê xwe bikin berî hîsab digel we bête kirinê. Hesabê digel nefsê xwe bikin berî hesab digel we bête kirinê. Wezînu qeble en tuzenu. Û xwe berhev bikin, xêrê xwe, teraziyê, kêşin, pîvin, bizane sengê te û xêrê te û başiya te û îmana te çend e berî roja qiyametê. Hesab digel te bête kirinê. Gotî, Ehwenu aleykum fîl hîsabî geden, eger te li dinyayê hesab digel xwe kir û xêrê te xwe hijmartin, yanî te xwe berhev kir, gelek ev sanahîtir e roja qiyametê ev hesaba qiyametê. Wekî qutabî, wekî rojane qutabxanê li malê dixwînitin, dersê xwe xitm û carî dikitin, roja îmtîhanê de bûyî geleka sehel bitin, hema dê bi ser kevitin. Zehmetê û te'bê pê ve nabitin. Ne wekî wî kesî ew ê hema pişta xwe ditê û nexwînitin û lê neçitin, bi xwe nekite xem, ji ber nekitin, li dîf neçitin. Roja îmtîhanê dê bite barekê giran ser wî. Derece nayînitin, dê seqet bit, dê kesê derkevit, dê bite tepreva dilê wî. Gotî, Gotî, Ehwenu aleykum fîl hîsabî geden en tuhasebû enfusekumul yewme we tezeyyenû lil erdil ekber. Hîn xwe berhev bikin û keşxe bikin û xwe giran bikin û bi seng bêxin bi xêrê xwe başê xwe bo roja qiyametê. Yewmeîzîn tu'radûne la texfa minkum xafiye. Roja qiyametê mirov bi kar û emelê xwe yê baş û xirab hemî tête erzkirinê, tiştek li ber Xwedê berze navetin û tiştek li ber mirovî jik hemî dête ber çavê mirovî. Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerehu we men ye'mel mîthqale zerretin şerren yerehu. Îmamê Tirmizî ev rîwayete rîwayet kiriye. Ey bisurmanê xweştivî! Tu yê di heyva pîroz de, heyveka geleka bi qedir û qîmet e. Bere mihawilê bike. Bi laz û lez û bez musareet kirina xêra û başiyê de bike. Mihawilê bike xwe bigehîne Rebbil Alemînî Celle we Ala. Tewbeka nasûh ya ji dil, terka wan guneha bike wî te kirî. Peşêman bibe. Sozê bide bêje ez nazivirime ve. Têkiliya wî mirovî nakim ew ê xirab, ew ê ez rêka Xwedê dîrê xistî. Ev kerema û nimeta Xwedê digel min kirî min di xirabî de serf kirin. Kar înan, me zextin hêdî ez gel wî nagerim. Nar çime filan erdî. Filan gunehê nakim, filan hesabê tezwîrê tê de nakim, xişê û hîlê nakim, haşa diziyê û hîzê nakim. Malê xelkî, malê miletî, dewletê naxwim, hedir nakim, îsraf û tebdîrê nakim. Allah Teala dibêjte me, Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahi tewbeten nesûha. Gazî bi we hemî Xudan îmana ye. Hîn tewbe bikin tewbeka ji dil ya nesûh. Esa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudxilekum cennatin tecrî min tehtihel enharu. Yanî bi vê tewba henê Xwedê Teala dê gunehê te meseh kitin û dê te jûr daxilî biheşta kitin. Hindek cinîk û bax in rîbar dibin re diborin. Vêje bila tewba me tewbeka ji dil bitin bo Xwedê û terka wan guneha û xirabiya bikîn. Evêt me kirîn û tirsa me ji Xwedê hebit ku em ji Xwedê bitirsîn Celle we Ala. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe lehu. Ew kesê ji dil tobe kir her wek ku çi guneh nekirî. Bi şertekî însan ji dil tobe bikitin bo Xwedê. Û Xwedê Teala jî dibêjte me Feulaike yubeddilu-llahu seyyiatihim hesenat. Roja qiyametê Xwedê Teala ew gunehên mirovî kirîn jî ne bes dê bo mirovî jê bitin. Dê bedel vekitin. Tiştê tiştî xêr û başiya û hesenat a. Ev jî kerem û fedlê Xwedê Teala ne Celle we Ala. Her dîsa ve Xwedê Teala dibêjte me, Feulaike yubeddilu-llahu seyyiatihim hesenat we kana-llahu gafûran rehîm. Her Xwedê guneha jê dibitin û her Xwedê rehmê û dilovaniyê bi ebdê xwe dibitin. Ey bisurmanê xweştivî! Bila daxilbûna me bo vê heyvahaneya pîroz bi germ û gorî bitin. Pijdana me bo xirabiyê û xirabkara bitin. Munafise digel hevalê dixwe, digel mirovê dixwe, digel deyvavê dixwe, digel xwişk û birayê dixwe kirina xêra, xidmê Quranê, dana sedeqata, dil paqijî, nefis paqijî, ezman paqijî hebitin. Û bîra me li dinyayê bêtin ku ev dinya em tê de dijîn çenda xweş bitin, beramber axretê çipkeke ji behra mezin çi nîne. Wa mel heyatud dunya Îlla meta'ul gurûr. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme gotiye me, Inne dunya hulwetun xadîretun. Hindike dunyaya xweş e, şirîn e, wekî buharê ye, bes buhareka zîka dibeyitin û pîç dibitin û namînitin. Ve innallaha mustexlîfekum fîha feyenzura keyfe te'melûn. Xwedê Teala hînê dikirîne dunyayê de, Rebbil Alemîn hînê têlan ka dê hîn çi kin û çi nakin, Roja qiyametê hemî di pêş çavê we ête kirinê. Fetteqû dunya wetteqû nîsa. Vêcehîn xwe ji dinyayê parêzin. Bila dinya we ser de nebitin û hişyarê jinka bin ev jinkêt xirab îhtîram em bi xwişk û dayikên me çikî jinik ji gelek cara dibite sebeb ku harîkar însan ser de biçitin. Û pêxemberê Xwedê gotî fe inne ewwele fitnetîn Fitnetî benî Îsraîle kanet fîn nîsa, Yekemîn fitne û îmtîhane ketê di nav benû Îsraîla de ku ser de çûn sebeb jinka bîn ev miletê henî pîç bî û nemayî. Ev rîweta henî Îmamê Muslim rîwet kiriye. Ey bisurmanê xweş tivî. Xweş hemî xirabiyê bide paş û xirabiyê neke û hişyarê xirabiyê be. Li wan meclisa gel wan mirovan nerûyne xarewêt xirab. Xwedê Teala kerema digel me kirî Remezan daye me û Pêxemberê me dibêjte me sallallahu aleyhi ve selleme, Ve yunadî munadîn ya baxiyel xeyrî eqbil ve ya baxiyel şerrî eqsir Ey ewê te xêr bivêt kerem bike, xêr û başiyê bike. Ey ewê te şer û xirabî divêtin bes e, bes xirabiyê bike. Hedîsa va ferz ser me Taybetî cihêl û zelam qesta mizgeftê bikin, nivêjê dixwe bi cemaet, terawîha li mizgeftê bikin. Çimkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me, Ve xeyrul bîqaî ve xeyrul bîqaî el mesacid ve şerrul bîqaî el eswaqu. Yanî bi xêrtirîn bîqa'u, parça erdê Xwedê Teala bi xwe jê girtî, mizgeft in, malê di Xwedê ne celle ve ala. Malê di bêminet in, nê di kesê nîn in. Ser av û nanê kesê nînî. Destê te ji te re û taetê Xwedê bike. Xirabtirîn cih bi îtîbar ku cihê teşqelê û hîlê û sîndê ji direwin û a cihê sîkan e. Got hişyar bin. Ji qesa çiye sîkê çi, dê bû çî çî, taybetî şevê dumahîkê ti Remezanê, rojê dumahîkê. Ev rîwayetanî Îmamê Hakim rîwayet kiriye. Hedîsa ve Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem me got, gotiye me, Ve iyyakum ve heyatîl eswaq, hişyar bin çûna an Ve iyyakum Ve heyşatil eswaq hişyar bin, ev çûna we bo sîka, çikî ya xirab e û ya baş nîne. Dayika Ayşe radiyallahu anha dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, Lem yekun fahişen wela mutefehişen wela sexxaben fil eswaq. Heta însan eger çû sîkê jik, mirov çavê xwe parêzitin. Guhê xwe parêzî, ezmanê xwe parêzî, axivnê kirêt nebêjî, nezara heram nekî, kiryarêt heram nekî, nebêjî, destê te neçite heramî, pê te neçite wî cihê heram. Çi şolê xwe bikî û careka dî bizivriye mala xwe ve. Yanî însan xwe ji xeybetê û nemîmetê û nezara heram û wan tiştêd xirab parêztin heke xwe heta li sîkê ji bit ji mecbûrî carekê çû sîkê. Ev hendek nesaîh in û dersek e ka dî çawa pêşwaziya Remezana pîroz kî. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn tewfîqa me bo xêr û başiyê bitin, me ji qeda û bela û nexweşiyê dunya xilas kitin, me bikite ehlê xêrê û başiyê heta peyveka dî û derseka dî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.